Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Tey Mitrevîn, Dînîman û Badîman her niştiman. Dînîman û Badîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ta bi xwîn neçî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neçî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvara we bi xêr. Dîsa xelekeke nû ji ez û te li ser ekranê Peyv TV, qenata nivîskar û rojnamevanên Kurd li ya giştî li Sûriyê em tev di bixêrhatina we hemû dikin û bixêrhatina mihvana xwe hêja nivîskara Kurd û doktora hêja ya di warê jinê de û her wiha ya tenduristiya giştî Şehnaz Yûsif tu bi xêr hatî mêvana hêja. Ser ser û ser çava. Êvar baş temaşevanên hêja, bînerên xweştivî. Î carek dî em bi hev re li ser ekranê Peyv TV silavê min ji we teva re heye. Em hêvîdar in ku em şeveke dîse sûdmend û em wek bê nuqta li ser gelek pirsên hestiyar û girig deynin. Êvar baş. Êvar baş, êvar baş diktora û rastî xeleka me borî berî berî mehekê me gelek mijarên girîng li ser tenduristiya jinê her wiha tenduristiya giştî ya ya mirovan em em ser axivîn lê dem têra me nekir ku em wan xala em em hemiya em weke gotî em şîrove bikin û her wiha înternet jî em em hemû zanin çiqasî lawaz e li li welat li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wilo jî em dîsa em spasiya te dikin ku îro tu me re bi amadeyê hazirî di vê xelekê de de em bêhtirîn em ser têgihiştiyên şaş li ser tenduristiya jinê her wiha ya giştî em ser biaxivin û em dikarin em bêjin Em ê ji wê xeleka dawî ya di xeleka bûrî de em ê em ê wê berdewam bikin lê em ê wê nake bi giştî em ê ser bisekinin. Ew xelek ew û xal rastî gelekî hestiyar e her wiha gelekî bandora wê ser civakê heye li ser jin û mêr herdûka heye ji lewra baş e em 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 hemûyî em weke gotî em ser bisekinin û em ser biaxivin û heger pirsên mêvana jî hebin, ê tameşevana hebin, ê me dişopînin, em ê bi dilekî ferah em ê wa pirsa helbet diktora wê wa pirsa wê bersivê bidê. Ser perda keçkaniyê em pirsa me dawî bû, ew xala me dawî bû. Gelo diktora çend weke gotî enwa rengê vê vê perdê hene? Ne baş. Baş berî em têkevine mijara xwe de wilo diyarîk biçûk ji ji te û bîneran heye û ji programa ez û te. Çend kurte helbest in. Min diyariyê. Ez dixwazim destpêkê de diyariya xwe bidim. Baş e wala diktora min goqê diyariyê dawî bide lê gelekî baş e. Ana tu wê diyariyê bide da dilê me bêtir vebê. Destpêkê diyariyê xwe deynin û dûre me kevne mijarê xwe de. Kerem ke. Helbest bi navê Ez û te. Ez û te du kevok in li ser dara zeytûnê divenişin. Ez û te. Ez û te ji hev dûr in. Tîrêjin heman rokê ne. Ez û te ji hev dûr in tîrêjên heman rokê ne. Ez û te çar malikên dilekî ne. Ez û te çar malikên dilekî ne ey reqîb sirûda dil e. Du pirpirîk in li dora nêrgizekê digerin şeydayê bedewiyê ne ez û te. Du pirpirîk in li dora nêrgizekê digerin şeydayê bedewiyê ne ez û te. Ez û te du stêrk in, dûr in. Ez û te du stêrk in, dûr in lê bi hev re diçirisin. Ez û te du paravê rûbarê evînê ne, ez û te du paravê rûbarê evînê ne. Û anha em ê bikevin mijara xwe de. Her bijî temaşevanên hêja rokê ji roja ez sozê didim we wek çawa Doktora Şehnaz soz da min wekû nivîskar û helbestvan got rokê em xelekeke taybet ez û te ez û doktora ya got niha îro ew jî çîsihê li ser ekranê Peyv TV bi hebûna xwe û van gotinên hestiyar yên wilo xweş ku digihin hestên mirov. Spas gelekî ser van gotinê hêja, ser van helbestên hêja. Em em ê vêja vegerin vegerin mijara xwe û wê xala ku min kerem ke. Spas bo diyariya te. Selam. Xîşa el-Bekara bi kurdî perda keçkaniyê. Mixabin ta anha belgeya şeref û namûsa jinê di gelek herêman de û li cem gelek kesayetiyan çend dilopên xwînê ne di şeva bûkaniyê de. Û ev jî delîleke netêgihiştinê ye, delîleke nezanînê ye. Ji ber ku ev perde rengê wê zehf in û her wiha anatomiya wê û teşrîha wê cuda ne ji hevdu, ne her kes wek hev e, her keçek taybetmendiya wê heye û her perdek jî taybetmendiya wê heye. Anha mê kevin rengên vana bê çi ne? Me wek me got gelek rengên cuda ji hevdu hene. Yekem yekem a piranî rengê perdê keşkaniyê a bi rengê xelekê ye. A duwem a bi rengê lastîkê ew a ku dibêjin daîmen mettatî ew gelek nakokî li ser vî rengî hene. Rengekî dî heye a ê siyemîn jêr dibêjin wek heyvê hîlalî an jî heyva nû. Rengekî çaremîn heye weke moxilê ew bêjingê wilo qulqulkiye bi rengê ji tevneke gelekî hestiyar û nazik e. Rengekî şeşemîn, pêncemîn ê bi rengê weke mijanka ye, jêr dibêjin rîşik, rîş weke rîşika ye. Rengekî pêncemîn ew şêst em gihana ê şeşemîn ê weke qermîçonka ê hefta jî ne ew. Ê rengê ê ku gelek xwînderbûn jê tê ew reng jêr dibêjin hacizî an jî wek bende, bendekê ye di hundirê dawê de ye, dawê dikê diperçe, gelek rayê xwînê tê de hene, stûrtir e ji va rengên dî, lewma. Xwînderbûn bêhtir e ji waqas rengên dî. Em di vê xelekê de em naxwazin bang bang bikin, em dev ji jurnalîst û tîtalê xwe û adet û teqalîdê xwe bikin, lê em her dixwazin em ser wek bê nalîstên xwe ê resen bimînin ê kurdewarî û tiştên şaş dûr xin ji civaka xwe, ji ber ku civaka me hewcedarê avakirinê ye, ne hewcedarê hilweşandinê ye. Em ê dîsa vegerin ser va va rengê hanê. Rengekê evê ê wek xelekê ti cara carekê ew di cara ji razanê ti cara venabê ji ber ku çiqas xele çiqas razan çêdibe hewqas berferehtir bê. Gelek cara min çavdêrî kiriye dema zayînê de Jin hê ew xelek hê wek xwe ye nehatiye guhertin. Ev rengên dî ê weke ku me got tevna a weke bêjingê wana xwîn tê dilopeke du dilopin ev jî ne weke xwîna a a heyvane ye. Rengê wê zelaltir e ji ber ku rayê xwînê lawaz in, rayê xwînê gelekî hestiyar in, tenik in, ew kemiya xwînê ne hewqas zêde ye tê de. Lewma jî hewqas xwîn nadê encex dilopek hebe an tune bê. Carna jî nexuyaye ev tiştê hanê. Gelek cara ji waweyek ku hemû keç wek hevdû ne, lewma jî wek bê teqdîra wa şaş tê ser vê vî rengê hanê. Ez dixwazim behsa rengine cuda bikim tune ne ev rengê hanê newa rengek ji teşewuhata ye ew jî bi çavdêriya me ku ez li hundirê karê xwe de min dîtiye ev tiştê hanê. Gelek cara keçikê biçûçik çê dibin û bi yek derbê girtî ne. Tenê cihê mîzokê vekiriye û ew lêvên ê derveyî ê mezin herdu peve zeliqîne û li peve ne bi perdeke gelekî nik. Ez li vir banga min ji dayika re heye ku çavdêrê zarokê bi keçikê biçûçik bin, heger nizanibin vî tiştê hanê jî li cem doktorê ê zarokan an jî cem doktorê jinan vî tiştê hanê divê bi zûtirîn dem ev lêv ji hev dûr bibin ji ber ku wê gelek nakokî û nexweşî li cem zaroka biçûçik çêbin. Gelek cara tênin cem bi gelekî hesanî mero karê wana ji dûr hev ji dûr hev xê bi hinek mesaj an jî kiryarên neştegerî gelekî sivik û hestiyar çêdibin ev tiştê ha. Ev yekem. A duwem keçikê rengek heye ji perdê bi yek derbê girtî ne ku lêv girtî ne perde bi xwe girtiye ew qula a ku xwîna heyvane jê tê girtiye. Ev tişt jî rastî me ne di xwendinê de me nedîtibû û ne dihat bîra min rokê ji roja ez ê weke niha ez ê rûnim ser va tişta biaxivim lê ji ber ku ev pirsgirêk in û têne ber çava û tên li ser textor dixwazin çareseriyekê ji vî rengî re bibînin. Çawa ez ser vî rengî Doktora carna hinek hatin cem te meselen famîlyek hatiye keçika wa çêbûye yan jî gihaya ez ê bêjim temenê balixbûnê yanî û dîtina ev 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 probleme ha pêr çêbûye. Belê, belê anha ez têm ji xwe ez bêjim ser vîna ew jî ez jî min ji nifşkê dem ev dîtiye ne got ino di min kitêba de xwendiye an jî min di xwendina xwe a Kolejê de dîtiye, xwendiye. Ev di rokê ji roja di halatê wilo min dîtin dûre îce me ev na me me bi giştî şîrove kir ji hev dûre û me ev pê zanîn me dan xuyakirin ji bo ku dê nexasim dê divê zanibê va tiştê hanê ji bo zaroka keçikê xwe bênê ser textora bibînin vî berî balix bûnê. Ev zarok ev keçika biçûçik 12 salî bû anîne cem me bi haleke isafî no ev keçik nema karê mîz bike û êş di hinavê wê de ne. Dema min wêna fehs kir got wî kunkê mîzê bi ser navikê ketiye. Ev çi yanî çi çîrok in ser îkonerî, derê dînerî, gurçik ew na heme tiştê wê normal in. Çima ev keç mîz nake? Wextê min keşfa a pêvî çêkir, a nîsa êm jê re çêkir a jinê. Ez nerim go wî cihê perdê bel bûye weke nîvgokekê. Hingî min fêm kir ino ev keç nabê dewra wê a heyvane hatibû, cilê wê hatibûn, lê rê tune bû da derkevê derve, di hundirê di hundir û demaya civandin û kete ketiye ber kunkê mîzê de û nahêlê mîzkê. Taban min rabû icraatê ewelî jêr çêkirin, me mîz derxist û me ev nayê bi îtîbar mezin bûye, ew xaşiye stûr bûye, xwîn zêde bûne, ji ber wilo jî û bîrewer jî bûye, divê îca bin texdîra am de werê vekirin ji bo ew xwîn derkevê da jiyana xwe normal berdewam bike. Ev rengê hanê belkî du car sê cara li cem min li cem min ke îyade çêbûye ev na îca kabê li cem êdî jî çawa çêbûye têgihiştin îca çêbûne ez dixwazim diriya vê ekranê re hemû keçik berî berî go dewra şehrî werê wa berî cilê wa werê wa werin cem textor xwe berwe diyê wa bênê ji bo wa keşif bike ka ev rengê teşewhê heye an tune ye. Rengekî dî heye ku keçik çê dibin bê ew pirda keçkaniyê bi yek derbê tune qet'an nîne ne ew rengê heleqî ne ew ê metatî tiştek tune ebeden ev jî new'eke ji teşewhata ye ev reng vê dayîk zanibê destpêkê de berî ku keçik têkevê wek bê kamil bibe ew tê bê bê bigihê dema gihiştinê de. Em ê niha sê çîrok dîsa çêbûne ew jî çîrokên waqiî ne taybet in. Hom gozê vê bêjim doktora. Ez ê bandora va çîroka بله فرمو فرمو كرم نا از از قصور عفو كمنت اشتغاليات برين بس ولا متخصص برسك بري ويناك بري واتشيروكا يعني تبيجي انه هك اف اف خويا خويني يعني او دليلك سر سر كچكانيه يعني قال لك جي دبيجن يان دفي خوين خويا بكي خويا نكر معناته اف كچكا هنا كچكا. اها. لا سر عزلي اجبروا له از بيجم از بيجم دفي بريولو طالما وك گهدانك هيا سرفي سرفي تشتي پێویستە وی تشتی من یعنی زانبن بچووکانیڤە بچووکانیڤە divê berî go wilo bîrewer bê guneh jî mero keçikê bikişkişênê ser textora nêzîkî go yani bûka û yani tiştekî wilo nexweşe ne insaniye dijî mirovahiyê go mero wana berê wil werin ka werin em ê bibînin ka win çawane îce dema biçûçik debin hê wilo wê bîrewer nebûbin divê werin wana fehs bikin da zanibin ev wextê go guhdana wa serva tişta bê ehemiyeta vî mewduê li cem wana hebê an na wextê divê werin berî hê biçûçik vî tiştî zanibin. Ev arkê dêwbava ya arkê dêwbava û bi taybet ji ber ku ew bêtirîn nêzîkî keçika xwe ya. Belê. طبعا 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 اب من قالك حالات ديتنا بله وکن هەمە مستعیسە سەر سەر ئەکرانی نویسان ڕاستی کێفم گەلکێش گوتناوی رەهات ئیرۆ خۆمە بەستامایە جواب پرۆگرامی ها گۆ ئیرۆ ئەم جڤاکەک جڤاکەک زانستی بزانینێ بعلم يعني ام ام بعلم زانبن ام متعاملێ وەکە گوتی تێکلیە بزارۆکێ خۆرە بکن. هەنگی گەلک پسگرێکێ گۆ بەرین ها زارۆکێ مە دیتن یان ژنات دیت یان جڤاکێ دیت ئیدی زەلال دبن شیرۆڤە دبن. هەر کەس ئیدی زانێ ئینو پسک پەردە چاوایە و چاوا چێ دبێ و چ پسکرێک تێ پێشیا کەچکێ. کرم کە دکتۆرە تەگوتێ هەنێک وەکە گوتی نمونە هاتن تعقیب سەر گوت تعقیب سەر گوتناتە و بەندۆرا وی تشتی و تێگهشتنên شاش بێچاوە بەندۆرا خوال سەر ژیانە کەسا دکێ و سەر ژیانە ماڵبەتا کریێژی gelekî gelekî zanê sê halat ez ê wilo wek nimûne bêjim ew xwe gelekin lê ev sê nimûneye her yekî ji wan nimûneyê grûpeke gelekî mezin e. Tiştekî wilo rokê ji roja berî ku ez iyada xwe bigirim. Pîrejinek û her wiha kalemêrek her du hevdu girtine û hatine cem min got doktora em ne nexweş in û em naxwazin zaroka wilo henekî kirin em dixwe pirseke me heye ê mêr digot pirseke me heye de her tim ev jina jina min yanî her tim tênê bîra xwe dibê çima wextê ez zewicîm keçkaniyê xwîn tune bû wextê Xwîna keçkaniyê tune bû. Û her ê min ez qani'im vî tiştê hanê ev mêr dibêjê got pî zarokê me çêbûne. Temenê we çiqas bû doktora? Ji te dibêjim dor 65 zilam dor 70 salî bû ewlo 65 Xwazê wê pirsê. Ez matmayî mam. Ez matmayî mam çawa di vî temenî de hatiye vê pirsa ha bike bi rastî ez ji nû ez Rabûm got wellahî ez wek bê min fêd kir ino ez ê çilo wêna fehs bikim çawa bikim bes got got zanê çilo tiştin hene wilo weke niha ez ji we re şîrove dikim min jê re jî şîrove kir îhtîmaleke gelek mezin hebê reng ne ji ber ku ew rengê ku xwîn nayê ji ber wilo yanî gerek tu nekevê vê mutalaanê de û vî tiştî ji serê xwe bavêje got xelas doktora anha te ez rehet dikim ji ber ez dixwazim li pêşiya zilamê xwe ez wek bê ez wek bê bêrî me ez ne gunehkarim tiştek li dora min tune me her mêr dikenî ez jî têra xwe kenîm min rabû cem xwe min nivîsand çîroka we wilo kurt Kurtî min nivîsam got ji bo ez ji bîr nekim bes bê ku ez lê vegerim her tim di bîra min de ye ev çîroka hanê. Lê çîrokeke xemgîn hebû. Mixabin keçek û xortek zewicî bûn. Hatin cem min got wela doktora me tu xwîn nedîtiye. Min jin keçik fehs kir wellahî ji rengê ji rengê metatî bû. Piçek yanî hebû birînkeke biçûçik a bi xwe xîşe bi kurdî jê dibêjin weke lîkê ye yanî weke sivike gelekî rayê xwînê gelek kêm in tê de. Rengê ê vê keçikê wilo bû. Û Ew xwîna wilo zêde nedîtibûn, belkî tiştekî reng dîtibûn digot na divabû xwîn û kî bûbû sebeb dayika wî na ka divê xwîn û dayik jî xaltîk bû. Got divê min xwîn nedîtiye, divê em zanibin ev keç çima wilo xwîna wê tune. Ê wela min got ewa va metatî ye û hûn karin herin va lijnek jî û karin lejne jî hene di vê mewdûê hanê de ji ber ku ne tenê nerîna textorekî tê standin Lijne heye di vî mewdûî de hûn karin herin wê dirê bibînin. Çûn çi qaçwar şîrove kirin ji bo ku fêm bikin û her du hij hevdû dikin berî anha wana nas dikir diçûn û dihatin îyadê bi ehlê xwe re wana re. Piştî demekê min bihîst ku hevdû berdane. Ew çû derket derve xort û keçik heta niha Mewcûd e bê mêr e û her wiha dibê ez hê hijê dikim bes wîna xayintî bi min re kiriye. Yani ev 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 çîroka evînê û ew karîbûn maleka xweş û bi evînî û bi wek bi insanetî malbatekê ji xwe re ava kin lê ev çîrok bû sedema ji dûrxistina hevdu. Nimûneke dî jî li cem me heye ev jî yanî mero wilo ew mêraniya mêranîk heye carna li cem kesa nayê wilo nayê gotin. Xort hat cem min, xortek hat cem min. Xort hatiye cem min çi çi heye xêr e çi heye got doktora şevê dî daweta min bû wela Yanî pîreka min xwîn nehat û min çi kiriye min got ji bo ez wa razî bikim ji ber ku ez hijê dikim û ez wêna ne îro nas dikim ev heşt sala em hij hevdû dikin heşt sal heta niha di bîra min de ye. Ê û got bi zorê heta em zewicîne û heta me ehl razî kirine û çîrokê wilo ê got diktora xwîn nehat ma ez ê çi bikim û li benda me ne. Got çilo li benda te ne got wela li benda me bûn divabûn em nîşanî wana bikin ehlê me wana. Gora bûm çi kir? Min çûye kêr li destê xwe de. Dema min birîna wî vekir ser destî got şaş heye. Got wî birînek bi xwe vekiriye. Got la wela ne hêje ne hewceyî vê qa çîrokê ye. Xwe birîndar kiribû da xwe birîndar kiribû ji bo deqene wa ji hevdû dûr nexin babeta xwîn tunebûnê. Ve Doktora li vê derê. Belê belê di vê derê de yanî di xalî herî giring hene yanî yek ji wana ser mesela zanistiyê çawa wekû kes yek xwe nas bike yanî dê keça xwe nas ke yan keç bi xwe zanibê çi fêr heye. A di duwa mesela weke gotî bandora malbatê yanî ew Adat yanî em bêjin ew ew adat û teqalîdê şeva dawetê tiştekî taybet e navbera zava û bûkê de û li ber derî sekinîne û deka weka weka yanî pê bîne ev dimhot bêjê wek heres yanî weke weke asayîşê li ber derî ne damêzênin Ev keça haka keça yan na çiqasî bandora vê nake yanî wilo xirab e li ser civakê li ser wê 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 taybetmendiya wê wê şevê ji bo yê bûk û zava û çiqasî bandora wê nake kiriye ser jiyana gelek keçan. Anha Ebdilxan Kildarî nivîsandibû ser ekranê danîbû ku ez aîlekê yanî malbatekê nas dikim keça xwe kuştin Mixabin ji ber vê tişta hanê, ji ber ku wê şevê xwîn nehat û van ilim zanistî dibêjê ne her keç xwîn tê û tiştekî din jî heye yanî gelek cara ew xwîn ne ji perdê ye wek te kerem kirî te kêliya dî gotî. Anha bi xwe min dixwest ez vî mewduî jî vekim bi ji we re. Dema ew xwîna zêde tê Ew xwîna zêde tê wata wê ew e ku birîneke gelekî kûr heye di hundirê dawê de. Di meskulê û masûlkê ê dawê de hene. Gelek halat hatine ji netî ji ber ku meselen ji fedîkirinê, ji şermiyê, ji nezanînê, ji tirsê req dibê, teşenuc pêr çêdibê. Daw tê girtin û ev jî zorek li ser tê, lewma jî birîndar dibê, birîneke kûr çêdibê, wî çaxî bi hewcedarên emeliyatan e û dirûtinê ne. Ev ev tiştê hanê ne ji keçkaniyê ber e hemî bîner û hemî temaşevan zanibin vî vî reng vî mewdûê hanê ew xwîn Netîca birînekê ye û gelek nexweş, gelek jin bi nîvê şeva anîne û xurefê emeliyata amade kirine heta ev dirûtin çêbûye ji bo ku jiyana wê biparêzin ji xwînderbûna a ku çêbûyî. Belê gelek cara ji teşenucata ye. A ji teşenucata ye û ca dîsa jî ew şev dibê yanî şeveke tirsê û dibê nakokî di jiyana wa de, di jiyana a zewcî de berdewamiya wê na û her car li cem doktoran e û hewcedarê doktorê ê derûniyê dibin. Yanî ev tiştê hanê Divê amadekirin hebê, divê çi bûk bê, çi zava bê, viya tişta bixwînin ji kitêbine rast ê ê tenduristiyê, ê zanistê, ne ji pîreka û û pîra û nizajkî û filan kes û bêvan kes û têgihîştin ne rast û ne zanistî têkine mijiyê xwe de û li hêviya wa çîroka bin. Na, bere zanibin ji ku dirê têgihînîn xwe û pêzanînên xwe tênin. Hêvîdar im ku me bersiva her tiştî dabê berfereh. Belê doktora çiqasî pêdiviya me heye ji zanebûnê re da em problemê ku çê dibin em wa problema di jiyana xwe de nebînin û heger tiştek çê bibê jî em bi zanebûn em em wê problemê çareseriyê jê re bibînin. Helbet zanîn û zanistî ew ya herî rast e. Divê em vê tişta ha zanibin û gelek weke gotî adat nîmeyên civakî hene em em dev jê berdin ew adatê civakî jiyanê xweş nake. Kes na weke gotî haris bê ser jiyana kesî dî. Doktora rastî em em dixwazin gelek gelek problemê ku çêdibin jiyanê de. Rasta em Kurd in, di Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne, her wiha bes em dengekîn ji bo weke gotî mirovatiyê ye yek, yek dî ya ji bo jin jiyanê hemûyî de. Min hinek weke gotî hijmar anîn. Yani yek jê weke gotî navdewletî ne dibêjin 200 milyon jin û keç di cîhanê hemûyî de bi zorê hatine sinetkirin. Bi erebî dibêjin xitan, xitan el benat. Xitana, Û bêhtirîn li ku de çê dibin? Di Sûdanê de, di Somalê de, di Misirê de. Lê em Kurd jî em em ji vê ji vê kiryara nebaş weke gotî vê kiryarê em ne dûr in. Em ne dûr in. Di Herêma Kurdistanê de mixabin Munezema UNICEF, UNICEF yanî wê jî hejmarek çêkiriye di navbera sala 2015 û 2016 yê gelek rastî jî jin jî di vê tiştê de dixebitin û her wiha kesên weke gotî civaka sivîl yê sivîl yê ku dixwazin zanînê zanebûnê belav bikin di nav civakê de yek naşitek dibêje di stitla'ekê de di hevpeyvînekê de dibêje di stitla'ekê de hatiye kirin ji 700 gundî re ji gundê Kurdistanê di vî 700î de va 700 gunda de serê sedî 72 faslê 2 jina hatine xitankirin, hatine sinetkirin mixabin. Û ew jî di kîja weke gotî temenî de temenê navbera 4 û 9. Yani wî temenî de jî rastî zarok bîra were, bîra êşê dibe, bîra weke gotî tiştên taybet laşê xwe de jî dibe. Ev bêhtir bêhtirîn vêje ev ev hejmarê ha di di herêma Kermiyan de ye. A Germiyan de di aliyê Silêmaniyê de. Tu çi dibêjê ser vê vê adeta kirêt ji aliyê bandora wê ser laşê keçê ser laşê jinê pêşerojê de lê em ê bêjin di hejmarê ewilî de di temenê destpêkê de berî berî zewaca wê û piştî zewaca wê. Zanê min qet'an qet'an min nizanî bû reke ji roja wê tiştekî wilo ez ê rûnim ser babeteke wilo biaxivim. Min anî Nixasim erê erê ev qet'an min nizanî bû ku tiştekî wilo heye. Yani dema got ev pirs ji min kir. Rastî pêdivî heye ku çi tişt hebin em ji ber ku niha Doktora ji ber ku niha îhsaîk dî heye, taban îhsaiyet wextê tên kirin diçin ji xelkê dipirsin, jina dipirsin, ji keça dipirsin. Dibêjin hîn jî 14 milyon keç mueredin ji vê emeliya hara. Divê gelekî rastî zanebûn çê bibe, divê ji xelkê were gotin ev tiştekî kirêt e, ev ev dibe cerîme jî ji keçê re. Îzin em anha divê em şîrove bikin bê emeliya xîtanê ew sinetkirina jinê bê çi ye. Ev proses emeliya hanê bi niyaza jêkirin jêkirina endamên dundebûnê li cem jinê ê dervehî أعضاء التناسلية عند المرأة jê dikin çi bezer bê çi lêvên piçûk bin çi lêvên mezin ê ku diparêzin vê organê hanê. Mixabin ev ev emeliya hanê emelîke dijî însanetiyê ye, dijî hişmend yanî çi hişî li cem wa heye mustehîl e ev tiştê hanê însanekî biaqil pê rabe. Helbet tiştek di mêjiyê wa de heye heta vî tiştê ha dikin. Ev îca rengê wê hene, kesên pispor pê hene, ez yanî tiştekî xerîb û ecîb. Dema vê prosesê çêdikin, vê sinetkirinê jinê re çêdikin, yanî min gelek film jî ser dîtin. Wa keçika ew keçik qaji qaja wa giriyê wa ji êşê ye û li hemberî wana tilîlî bilind dibin û herwiha kêfxweşiyê û şekira belav dikin. Ew nizanin bê bê çi dikin ji jiyana vê însanê, vê însanê kêm endam dikin. Vê însanê bê hest. Hestên wê ê jinî, ê cinsî bi yek derbê dibirînin jiyanê. Û ne bes wilo jî ji ber ku bandora vî tiştê hindê li ser tenduristiya giştî heye. Gelek encamên nebaş û çewt û şaş hene piştî vê kiryarên ha. Yekem metirsî û yekem nexweşî piştî sinetkirinê gelek lawazî û êş çêdibe di cilê mehane de. Her wiha gelek kêşe û pirsgirêkê ê kunkê mîzê çêdibin û ê mîzderbûnê çêdibin. Tim li cem wana kulbûn çêdibe, nexweşiyên ê ku mîzê heciz dikin çêdibe. Her wiha dubarekirina kulbûnê û hilgirtinê di hundirê dawê bi xwe de çêdibe. Tiştê herî nebaş ku ev jin nema karê bi rengekî siruştî bizê zarokê xwe bizê. Divê tim operasyona qeyserî bê. Lê ji ber wilo divê em vê dijî vê pirs Aha, fermo. Çima çima nikare weke gotî zayîna normal yanî zaroka xwe bênê? Ji ber ku jêkirîne, jêkirîne ji ber ku ev organ jêkirî ne. Mîne yanî nema hest mîne. Ne bes ehsas nîye ji ber ku kulbûna mistemir çêdibe di wir de kulbûn û ku nêr çêdibin ji te dibêjim anha em ê bên bê bê bi çi rengî wana jê dikin ji ber ku ew jî derecatê jêkirinê hene yanî niha gor xwendina min li Herêma Kurdistanê tenê perçekî biçûçik jê dikin û teb'an wextê ku bi destê kes ne nezan de be digihê gelek organ gelekî jê dikin wî çaxî mesela xwînderbûn gelek cara halatê mirinê çêbûne ji xwînderbûnê ji nezîfa xwînê kulbûn çêbin ji ber ku alavên jêkirinê û ê vê operasyonê alavên ne pak in bê teqîm e Mikrob digirê, nexweş dirê û ca heta mikrob dikeve xwîna wa bi giştî û dimirin ji mikroba ji sepsîmiye jêr dibêjin. Halatê ji ber ku dey nakin newêrin jî wa bibin ser nexweşxana û derê wilo û heta ku dibêjin dibê bedêla ku misin derman bikin, teqîm bikin, tiştekî wilo bikin kulmek xwelî li nav lingê wê dixin li cihê birîna wê dixin û kilîliyên kulmek xwelî. Ew xweliya sor yan yan tiraf. Xwelî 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 li serê wê dikin. Xwelî li serê wê û serê xwe jî dikin yanî mixabin. Vî rengê hanê yanî tiştekî gelekî dijwar û dijî mirovahiyê ye. Belê tundûtûjî ye yanî ev yek ji rengên tundûtûjiyê. Rêxistina Tendirustiya Giştî a Cîhanî ev operasyona hanê kiriye bi di hijmara wa emeliyatê ê tundûtujî dijî mafê mirovan, dijî jinê, her wiha ji bo keçikê biçûçik dijî binpêkirina mafê zarokan jî kiriye wê pileyê de. Helbet. Gelo ev xelkê ha çima vî tiştê ha dikin? Çima sine va jina va keçika sine dikin? Ji wa hatiye pirs pirskirin bi rastî min haleteke tenê wilo dît ew jî keçek anîn nexweş bû nema karîbû. Kora zna te hebê te li ku dê ev halet dît li Sûrê bû an? Li cem li cem li Tirbespiyê ji gundewarên Tirbespiyê ji pêkhatiyê Ereb bû. Ê Ereb ê ji dora Reqayê wana piştî dizanê anha tevlîhevî çêbûye wilo ji wa dera hatine îca ev ev keç nexweş bû Divabû cê re qestera mîzê çêkim, dema ez nerim ez gelekî yanî ez ecêbmayî mam sedimî min ji te re bêjim wextê ku min dî organê wê ê ê dûndebûnê hatine jêkirin. Yanî sinet kirine. Sinet kirine. Û temenê wê dor ew jî yanî pê re anha xwe nexweşîke dî hebû yanî wê anîbûn. Ez nerim got wî ev tişt tune mena dûre ez ha min got mena tu ev tişt li cem me heye bes xuya nakin yanî ev tiştê ha ne xuya ye veşartîne. Fe ev haleke tenê min dîtiye ew jî li cem keseke mezin bû bi emir. Yani dor 35, dor 35, 37, 38 salî wilo bi nexweşiya penceşêrê bû. Ev rewşeke dî pê re çêbû û diriya wê re min nas kir ku ev jin hatiye sinetkirin. Em ê erê me gotibû çima sedemên vê Sedemên sedemên vê kiryarê çima çê dibin? Kiryara nerastî, çewtî dijî mafê mirovan û dijî mirovahiyê tevahî. Ev ji ber ku xwe bidin çi bêjim pejirandin bi civakê. Qubûl îctîmaî. Ji ber ku ev adeteke civakî ye li cem wan e. Jin neyê sinetkirin, keçik neyê sinetkirin, ev tişt dimîne li cem wan e ino ev keç ne pîroz e, ev keç heram e, xwarina ku çêdike heram e, ava ku didê dest merov heram e, heta xaka ku pêl dikê ev xak heram e û hebûna wê di wê malê de hebûneke tişt şereke di hundirê wê malê de. Lewma divê pê pakkirin, pakkirin ji ji vî tiştê hanê. Û bes be mebesta wa ewa a mebesta wa ev ji ber ku kes nedî mesen kesê ê ku temen mezin ji bibihîzin ku ev keç eva çêbûyî nesinetkiriye dibê eyb û şerm di nav civakê de. Lewma îcedên ji mecbûrî ji bo kes li ser wana neaxivê, gotinên nebaş dibêjin ser wana, diçin keçikê xwe sinet dikin. Ev tê wateyê ku ew weke gotî miletê li Reqqa wanakê vê kiryarê bi kar tînin. Bes veşartiye. Kes nizanê. Îmkanî, îmkanî ew e ez yanî wilo Tekez nikarim tekez bikim lê min halek dîtiye û ne dûr berî yanî nîne nîne çend ez bêjim heyvek belkî anha ew kesa ha miribê jî yanî ji ber ku bi rewşeke tenduristî gelekî lawaz de bû penceşêr pê re bû û ev rew ev hale min qet niza em digo li cem me tune ye lê ev hale wilo sedifî ku min wê nadît di vê demê de. Micarekê xwend doktora izna te hebe micarekê xwend go malbateke me Kurd li derdora Silêmaniyê ne ji ber rastî hejmarê herî bêhtir wan gundê dora di Silêmaniyê ne û hinekî tê Erbîlê kêmtir Duhokê hîn kêmtir go keçika wana ke bes ji ber go Ji keçika wana temenê wê nake dora 11 salî piçekî mezin bûye jî. Belkî piçekî biçûktir bê yanî negihaya go balix bê biçûk e jî li çima li sikakê kurkê cîrana re sekiniya cih de diya wê distê wê digirê û dibakê wê jina bi go wa sinet dike tênî wê sinet dike çima dibêje ji bo ku şermiyê ji mer neyênê yanî ar ji mer neyênê mixabin ew timî dibêjin wextê ku keç ew hestiya hestên wê jinbûnê timamî bin wê siba kiryarên nebaş bînê ser malbatê û her wiha tiştek şaşa. Zanebûn ya ku hemî problema û kiryara tê alîkî. Doktora Belê. Dixwazim bes têbînîkê deynim bêjim. Gelek yanî kesên ê ku vî vê vê haletê belav dikin û vê va têgihiştin ne rast û çewt dikine mêjiyê xelkê kesne olî ne vî tiştî îstiglal dikin dema demên aloz de, demên nakokiyan de, dema ku wek bê saziyên ê tenduristiyê, ê çavdêriyê ser mafê mirova wana dûr bin, ev dest dest va kiryaran dikin. Ew jî dibê yanî nerîneke olî ye li ser vî vê kiryarê hanê bi mebesta pakkirin û û. Teharet jê re dibêjin, tehareta jinê bi vî rengê hanê wê çê dikin. Teban li cem hinek taîfa heye, li cem taîfa digo a Şafiî tiştî wilo em xwe dûrî va Em nakevin weke gotî em kûr naçin lê mijarên olî de lê anha û ez dixwazim tiştkî dî jî bêjim gelek hene di xastan li Afrîkayê, li Misrê, li Sûdanê, ji te re bêjim li Somalê, li Somalê gelekî vî vî karê hay nerast dikin. Mebesteke dî li cem wan heye ne tenê ol û û civak û yanî pesendkirinê li cem civakê wan e. Ji bo ku biparêzin, keçkaniyê biparêzin, îza çi dikin ne piştî ku jê dikin lêvan û heme alavan diçin didirûn ji binî tenê xuleke piçik dihêlin ji bo mîzê. Ji bo mîzê îca ew kulbûn çêdibe û nexweşî çêdibin lê a muhim perda keçkaniyê bimîne li cem wan. A û ev tiştê hanê, ev kiryarê han girêdayî perda keçkaniyê ji bo karibin biparêzin xastan Efrîkayê ca hicet ne wa hene hicetê wa hene dibê dewlet ew ew seqaya germ weke an hem bê çima em bê li herêma germiyanê heye ji ber ku germiyan herêmeke gelekî germ e ew dibê germahî bandora wê heye li ser hestên seksî ê jinê. A lewma jî vî tiştî dibirin divê çênabe ev hestê ha çêbibin ji bo guneha nekin, ji bo şermiyê newên ser me û her wiha pak bibin li cem Xwedayê xwe. Pirsek heye ji va kesên oldar re ku baweriya wa bi Xwedê tê û bi afirandina Xweda tê, çawa qebûl nakin vê xulqeta Xwedê? Ma Xwedê çûye ew na wê çêtir çêkin. Teşwîh dikin. Lewma ev ha dîse dijî oldariyê ye. Yanî ne kesekî û ol min xwend ol heme ol çi îslam bê çi krîstiyan bê çi cihû bin heme dijî vê kiryarên hane. Her wiha zagonên li Herêma Kurdistanê zagon çêbûye qedexe dikin vî rengê hanê lê tiştê ku çêdibin dizîne bi ne bi rengekî wilo ronîkirin û diyarkirin çêdikin lê tiştê ê ku min niha bihîstî nêzîk min xwend ku anha hinek dektor hene îmana wan va tişta tên mixabin 100 carî mixabin û heta bi rengê bi layzerê jê dikin vî tiştê hanê. Mixabin ku kesên yani gelekî pêşketineke serê mirovahiyê ditewêne heke rast dibe. Erê wela ji ber ku helbet herdem em dibêjin kesên zanyar ew yê ew in yê ku civakê pêş dixin, yê ku digihêlin kiryar û problemên civakî pûç bibin, mixabin heger kes nî wilo hebin rastî divê tê xwestin û tişta gelekî baş û balkêş an hat di Herêma Kurdistanê de gelek rêxistin hene yê jina û herwiha ê civaka spî sivîl yê ku dijî van kiryara dikin yê ku diçin hevpeyvîna bi jina re bi keça re dikin û herwiha jinên çalak rastî jî û ev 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 hesteke jî rastî ev arkekekî arka li ser milê her kesî ku bixwaze civakê biparêze û mirov biparêze ji vê tund û tujiyê, ji vê kiryara herî nebaş. Mixabin ya ku bandora wê nake gelekî heye di jiyana hevjîniyê de, di jiyana zewacê de. Niha min dixwest ez vê pirsê ji te bikim doktora. Aniha piştî ku ev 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 keça ha ya ku hatiye birîn jê re دكتورة دبجت بما هل يمكن حدوث الحمل دون فض غش البكاء غش غشاء البكارة ام كارن طيويرة ام في برسي ممكن ممكن ام كارن في دور ام برسن حالاتي وي هنا ام كارن بشتا باخذ نسأل باشا از في سؤال اذا زي جم خدينم دا مشكير نكن تمام تمام. Bes pirsa min ya ku niha ji ber ku em hîn mesela sinetbûnê de ne, bandora vê nake li ser keç ser jinê piştî zewacê bi hevjînê wê re, bi jiyana wê re, bandora wê nake li ser hestên wê yê jinbûnê yê weke gotî dirûnî yê nefsî. Hestên seksî, hestên seksî. Yê seksî herweha ev ya herî girîng e evna. Ew hest li cem wana qet namîne, têne birîn. Ji ber ku organên ê ku herî ê ku bi vê karî radibin, ê ku peywendîdar in bi hestê, têne birîn û li şûna wê ne êşeke berdewam dimîne. Êş di wê de ji ber ku gelekî esab tê de hene. Esabê wê derê birîn dibin û tim û tim di êşeke berdewam de ye ev jina hanê. Wê çi bi tiştekî dî ne yanî ti mecale dî nîne jê re ku bifikirê an jî bihestê, hestiyar bibê. Qet'an tune her di bîra wê de êş e, xwîn e, Tirsa, şerm e, kêmayî ye û dûre nerîna wê li wê na, nerîna wê li nerîna wê nerîna wê li nefsa wê bi xwe nerîneke kêm e, dibê xwe dibînê insaneke kêm tiştin jê bûne nizanê bê çi ye. Gelekî guneh weke pezekê tê kişandin ji bo bê birîn organê wê ne. Yanî ev tiştekî gelekî gelekî dijî mirovahiyê ne û em hêvîdar in banga me bigihê heme cihên pêwendîdar û vî tiştê hanê bênin berçav û gelekî bi xurtî û bi hêz li pey bisekinin ji bo va kiryarên çewt ji ber ku ev ne ne adet û teqalîdê me ne û ne ji olê hatine. Lewma divê serrastkirin ji va kiryaran çêbibe û divê çi pizîşk bin, çi saziyên mafê mirova, roşenbîr bin, herwiha hikûmet û hemû têkildar min di vî tiştî de û bi kar bikin û bi çavdêriyê bikin ji bo ev tiştê hanê çênebin. Nexasim li gundê dûr, li bajarê dûr, ê bin dûrî desthilatdariya û tiştê wilo dema şer de, dema nakokiye de ev kiryar rêjeya wa bilindtir dibe. Doktora tê wateyê ku ev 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 tişta hanê ev kiryara hat hêlê ku wilo sarbûneka seksî li cem jinê hebe ev dihêlê ku wilo ew xweşbûna navbera wê û hevjînê wê de çênebe gelek problemê civakî çêdibin gelek problemê hezkirinê jî yanî dûrî hevdû dikevin çiqasî jiyana wan kê nexweş dibe. Jiyana wa a wek bê jiyana wa a hevjîniyê gelekî lawaz dibe, pirsgirêkên derûnî çêdibin. Yanî anha ji vê ekranê niza li guhdarî min dike an na mêrekî jina wî na hatiye sinetkirin li herêmê Digot ez nikarim li jina min weke qalibekî bûzê ye di rex min de û jinê digot ez nikarim têkildar bibim vî kesê hanê re ji ber ku ez tiştekî hest nîne. Hest nînin, qet'an hest nînin. Lewma jî wê pirsgirêk çêbibin yanî jiyana mirovahî Ekîd hewcedarê va tişta ye, ne ku ma ev zarok ji ku çêdibin, ma hest û hiskirin ji ku çêdibê. Ê çilo tê tiştekî bê birîn ji însan û bi navê olê û bi navê pakkirinê û bi navê û em di vê dema ha de ku dema dinya û alem tişt gihane ser heyvê û hê em tiştna wilo de diaxivin. Mixabin. Mixabin sed carî mixabin. Belê. Em ê werin ser wê pirsa hatî kirin, ew jî rastî giring e em bersivê bidinê de bidin û berî em pirsê bikin ez silavê didim hemû temaşevanên hêja û em gelekî kêfxweş in ku hûn me dişopînin û çi pirsên win hebin em hêvî ne ku hûn deynin û doktora wê bi sîngeke fereh wê bersiv bide. Pirsa me her çê dibe jin. Ku perda keçkaniyê neqetê jî û karê hemil bibe. Ah, ev tişt çê dibe û halatê wilo hatine cem me jî. Teban nenha dibe demeke dûr de bû. Ew jî ji ber ku ava ava tov ew se'l el menewî teserrub çê dibe di hundirê ji ber ku kulek heye bekara mana ne negirtiye mismita vekiriye xulek heye tê re xwîn tê. Di wê xulê re teserrub çê dibe û menewiyat derbas dibin û hêkê dileqihênin lewma jî hemil çê dibe. Çê dibe hemil û ti cara ev çîroka a ku fed tune ye mana tu hemil tune şaş e, çewt e. Baş e saet xweş doktora. Em ê werin ser ew jî her dîsa mijara me ser tenduristiya jinê ye. Gelekî niha belav bûya em her we nizan belkî tu ji me re bidê xuyakirin ji ber çi ji ber çi ev nexweşiya ha belav bûye cîhanê tevayî de ser penceşêra pêsîrê. Pêsîrê ya ya jina û heger ya mêra jî hebe gotkar bê bêje gelo cem mêra jî çê dibe yan na. Belê. Ta anha penceşêra penceşêra pêsîrê an jî seretan sedî bi erebî ji bo nexweşên me gelek telefon ji min hatin got doktora em dixwazin tu bi zimanekî kurdî sivik biaxivî. Cemê ji we re bi zimanekî Kurdî sivik biaxivin. Penceşêra pêsîrê ta anha civaka me newêrin navê wê bêjin. Dibê filan kes bi wê nexweşiyê ketiye. Tirsa wa jê gelek e ji ber ku di yanî têgihiştineke şaş heye li cem wana gotina penceşêr tê wateya gotina mirinê. Wextê ku em yanî seretan. Yanî seretan. Dema ku insan zanebê û têgihiştinên zanînê li cem wî hebê û her wiha têgihiştinên tendirustiya rast hebê li cem wî na, wî çaxî natirsê, vî tiştî naveşêrê. Gelek cara min pirsiye ji jinan çima hûn nayên xwe fehs nakin, dibê em ditirsin. Ev tirsa hanê teban ji ber ku nezanîn heye, têgihiştin wek me got ne rast hene, li cem wa mûradif ji gotina seretanê mirine. Lê ev tişt ne rast e, ne hemî seretan mirine û ne hemî seretan birîn in. Dema ku em bi rengekî zana û bi rengekî sîngfereh û bê tirs mero jiyana xwe bişopîne. Penceşêr, penceşêra pêsîrê nexasim ne tenê dozeke bijîşkî ye an tenduristî ye lê dozeke dîsa weke mewadî'ê me dî dozeke mirovahiyê ye. Penceşêr, penceşêr çi ye? Penceşêr şaneke bê kontrol, bi rengekî şaş dizê û belav dibê, ji rêçikên şîr peya dibê, diçê serê singê, serê pêsîrê an jî belav divê di tevna pêsîrê bi xwe de an jî di rayên xwînê de û dibê girêk û nexweşî Bandora wê neyînî û nebaş li ser jiyana jinê heye. Lewma Doktora belê. Fermo. Doktora em gozê bêjim ka di çi çi demî gereka jin herê xwe kontrol bike yanî kontrola pêsîra xwe bike. Gelo çi di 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 temenekî biçûk de yan temenekî weke gotî heta mezin be yan heta zaroka bîne yan ji zaroka xwe dibe çi temenî de divê herê pêsîra xwe kontrol bike? Temen ji vî re tune ye. Yanî dema ku pêsîr çê dibe ji ber ku ana halatin li cem me hene keçika emrê wan a 15 16 salî girêk li cem wa çê dibin. ev girêkê hermonî ne, hinek hene ev girêkê lîf dibara hene. Divê mero ewna îca dikevin bin çavdêriyê de demê pêş de ji bo kontrolkirinê salane her car carekê werin xwe fehs bikin ji bo zanibin ka ti guhertin çênabin di va girêkê hanê de. Temenê çilî û banî de bêhtir metirsî çêdibin ji ber ku li wê dirê guhertina harmonî çêdibe di laşê jinê de. Her wiha harmonê ê jinê kêm dibe, rola gelek tiştên dî ê ku bi hev re li ser vê rengê nexweşiyê çêdibe. Ez dixwazim bêjim ino karîgerên vê nexweşiyê hene yanî ev nexweşî ne tenê ne wilo tê ji bê sebeb yani esbabên wê esbabên wê zehf in karîgerên wê ê ê arîkar çi arîkar in ji vê nexweşiyê re ji te re bêjim gelek cara em ê bêjin çixar vexwarin ew çixar kêşan ev rola wê gelekî heye a duwem xwarina nedirûst a ku tije dohin û goşt û tiştê şor û şekirê zêde divê em dûrî kevin her wiha wezna zêde a li cem divê jin de her tim pîvanê xwe kontrol bike divê zêde nebe vê sporê û werzişê bi kar bînê da wezna wê kêm bibe bibe wezna nêzîkî wezna mîsalî berî niha jî mexta em me behsa ducaniyê kir her her careke ku zarok tê ducanî dibe 10 heta 15 kîlo lê zêde dibin. Divê piştî wêne ev jin vê wezna ha xwe kêm bike sporê kar bîne û her wiha kontrola xwarina xwe bike xwarina xwe bike divê ka xwarina şînkayî kar bîne her wiha protînata bixwe fêkî bixwe dûrî karbohîdrata bi rengê bi hemû rengê karbohîdrat ê ku wezna yekî zêde dike ji ber ku ev karyarek ji karyarên ê metirsiya penceşêra pêsîrê ye. Her wiha tiştê esasî di vê nexweşiyê de sedema yekem ew e wîrasê ye. Ji wîrse dibînên ino malbatin hene li cem wan ev nexweşî berdewam çêdibe. Ev kesên ha ê di vê malbatê de divê di bin çavdêriyê de bin bi rengekî kontrolkirî yanî sîstemekirî her meseln salê carekê salê du cara divê herin pêsîra xwe fehs bikin çi di riya mamografî de bê anha reng nedî çêbûne ji rengê ê fehsê wana ev eşea hemra li Ewropa gelekî bi kar tênin jinê li Ewropa dimîne ev cîhaz heye li malê kar tînin li malê kar tînin xwe fehs dikin ev fehsa hanê gelekî giring e ji wana re ê me li vê derê ne li cem her kesî heye mecbûr in herin cem textora xwe muraqebe bikin. Min Min dixwest ez tiştekî bêjim doktora ser mesela kontrolê li Ewropa li vê derê ew bi xwe weke gotî nama dişiyên ji her jinekê re û bi taybet yê ku li ser pêncihî bikevin li vir merkez hene dezgeh hene wa kontrol dikin û gelekî hay ji vê meselê dimînin. Ya seretan, seretana pîsîrê ji ber ku bandora wê nake gelkî ser jinê heye divê zû bi lez nas kin da karibin mualece bikin û ya di duwa jî ser keçan keçan keç nexweş nexweş xweş yanî nexweş bê yan ne nexweş bê jî û jin jî nexweş bê yan ne nexweş bê divê her şeş heyva herê xwe kontrol bike. Da ku heger girêkin pêsîra wê de çêbûn yan nexweşîn ne jina zû bi xwe ve bigihê zû karibê mualece bike derman jê re bibîne. Li demek jî helmet û pingavên wilo hene yanî ez gelek cara bi va helmeta rabûme lê mixabin. Yanî ro bi ro tabi çêtir çêdibe lê gelek hene şerm dikin, gelek hene ditirsin. Yanî divê va hilmeta de û di va pingava de hijmarê kesên ê gotên xwe fehs dikin ro bi ro zêdetir dibe, pêzanînê wa bêhtir dibin. Bes ez dixwazim tiştekî tenê anha wek fehsekê ew dibê rengek ku jin bi xwe çilo karê li xwe guhdar bê û xwe bi xwe fehs kê jê re dibêjin fehs zatî çi wê çawa vî fehs zatî bikê. Yekem tişt ew e bi temaşekirinê divê li xwe binerê. Ev jin li her du pêsîra meyzênê ka wek hev in an na. Bi şekle am pêsîrek ji adî meztir e. Yanî ne bi gelekî bi rengê wilo cem hinka hinek hene wilo bi rengekî biçûk ev na wextê ku ji zayînê ve ev tişt efwan ji wextê ku pêsîr derdikevin ev tişt xuya dike. Lê dema ku tiştekî nû bibînê ino va pêsîrek ji adî meztir bûye. Divê ev pirs hebe ji bo çi ev pêsîr meztir e? Ev yek ji nîşanên ê herî sereke ne. Ya duwem rengê çerm. Rengê çermê pêsîrê gelek cara cihê ku ew girêk çêdibin an penceşêr çêdibê çerm tê guhertin. Wilo hişk dibê, tê hev, weke qaşlê pirteqalê çêdibê wilo û tu dibê terkandinek heye. Ew cih divê ew ew jî nîşaneke duwem e. A siyem wek avik û şîrik ji pêsîrê serê pêsîrê derdikeve û ne yeke ku şîr yanî şîr didê. Ev ne jî cihê pirsê ye çima ev avika ha ev şîrkê ha jê derdikeve. Ew şîr jî mumkin e meselan bi bi tişt nedî re bê, bi hinek xwîn re bê, bi hinek edab re bê, an jî meselan keskayî rengê wê hatibê guhertin, kesk bê ev tiştê ha cihê pirsê ne ka ev çima ev tiştê ha hene. Ev jî nîşana siyem e divê de ev sê nîşanên sereke ne divê herê cem doktor û li xwe bipirsê divê çima ev tiştê hanê hene ber netirsê ji ber ku çiqa zûtir em çûn û me keşif kir ev tiştê hanê bahwer kin ew birîn ew jêkirina pîsîrê çênabê çiqa zûtir bê dem hewqas şefa û nûjdarî bêhtir dibê dûrî kiryarên neştergeriyê ê kûr û jêkirina pêsîrê bi tevahî çêdibê. Dema ku em dibêjin divê helmetên parastina pêsîrê ji penceşêrê û her wiha ji girêkên dî jî divê ev tiştê hanê sereke bê li cem jinê. Ji ber ku dîsa bandora wê li jiyana wê dike, li jiyana zarokê wê, li malbata wê, me li xirabûne ev tiştê hanê wextê ku em veşêrin û ji tirsa me veşêrin û veşêrin û tevî vê merov destpêkê zû berî ku ev nexweşî çêbibe, berî ku tiştek çêbibe nexasim kesên ku di rewşa em ê bêjin seqaya lewitî, bîa lewitî, jîngeheke nepak cihê neftê, cihê xazê, cihê ku anha dû dûman di şer de ji ber ku mewadê kîmyawî gelek têne avêtin, ev jî rola wê heye, dîsa em tiştekî dî heye di dema şera de û bêkontrolkirina sînora xwarin jî, xwarin jî rola wê gelek heye, tu dibînê xwarinê ev ê fêkî û şînkaya a muad hermonat tê de, muadel wîrasî hene, ev tiştê hanê di rewşa şera de gelekî belav dibe, lewma jî em peywendîdar in vî tiştî bidin xuyakirin, çênabe ev kesê ha vê xwarinê va xwarina bênê û bê kontrol bê tiştek ji ber ku ev bandora wê ne baş û nexweşî ya peyda dike li cem civakê bi tevahî. Her wiha goşt, goştê ê gotênin heme hermonkirî divê zanibin bê ev goşt ji ku tê, çawa tê, ji ber ku ji hemû welata, hemû welata dibê eyn me keb li nîfayat, em nabê nîfayatê newawî vî tiştî em em nizanin, lê dibê me keb nîfayatê xwarinê heta cila rengê cilê ku el xwe gol xwe dikin insa tu dibînî anha di vê demê de nema ew çekê pembû hene underwear. Di bin çeka de wek şelha û êdî li xwe dikin hemû bûne naylon û ev re ev na gelekî tesîra wê ne baş li ser çermê însan heye her wiha ser pêsîrê heye. Li vir jî divê em ez bidime xuyakirin divê haj xwe hebin ev hemalat hemalat sadr Ben hem gozê vê pirsê bikim çiqasî bandora wa heye. Gelekî bandoreke ne baş heye ji ber ku hemû bûne naylon û sentetîk nema ew tiştê pembû hene ku biparêzê pêsîrê. Gelek cara jin hatine bi hinceta ku pêsîr xwer hitkeviyê de û nema jê diçê netîca xwerhê jî şûna xwerhê mîkrob digire û iltîhab digire û dibe girêk û êşeke gelekî dijwar çêdibe û car carna jî hewcedarê neştergeriyê dibe. Lewma Doktora û yê ku hinek jê yanî yê teng li xwe dikin yanî ew tengbûn çiqas bandora heye? Ê teng ji ber ku tiştê teng nahêlin xwîn xweşik herê werê di hundirê pêsîrê de û tevna wê û şana de oksîjen jî kêm dibe ji ber ku oksîjena wê û hemû mewadê xîzaî ê ku û pakkirina wê diriya wa têne guvaştin û xweşik naçê û nayê. Her wiha xwîn tê de disekinê û kibê Dewerana xwînê disekinê lawaz dibe, lewma jî gerek nexweşî peyda dibin ji ber wilo. Îzan em ne ne çênabê doxtê xwe wê de jî li xwe kin, her wiha çênabê ê teng li xwe kin û çênabê rengê wa ji sentetîk bê. Divê tiştekî cawekî ji pembû bê ê ku bandora wêna gelekî erênî bê li ser laş ne herê ji wana re wek bê xwîntewrandinê an jî alerjî çêbike. Îca ka bê ev tiştê hawê Ah fermo. Belê. Doktora niha girêkê got pêsîre de çêdibin. Gelo êşa girêkê got tê şihin ew nake îşare ne go seretana yan çi girêk bê ihtîmal heye go seretan bê? Na na ev na ne ne taybetmendiyek e. Mumkin e bêşê mumkin e neêşê. Êş girêdayî esaba ye. Esabê li derdorê ne. Dema ku dextek li esab bê ekîd e wê êş çêbibê. Lê gelek cara tên bi destê xwe jin keşif dike dibê doktora va min girêkek dîtiye. Taban divê bê çavdêrkirin û me rozanibê bê ev çi reng e. Taban tiştek heye bêhtirî li cem bêhtirî jina heye û li cem keçe heye jêr dibêjin farit sedî mişka pêsîrê. Çima navê mişka pêsîrê ye? Ji ber ku tu destê xwe li ser denê şahî ke û ji destê te dipekê. Wilo tu dibîne ku tipekê çê û tê lê adî na, adî ne wilo ye, adî ne sînor jêr hene, wilo mismitek girêdayî ye, tu nikarê çûn û hatin jê re tune, leziqandiye tehte te got na tehte, fe'len tehte. û pehne jî. Yani ew ew girêka wê wilo girovar û Doktora niha wextê ku seretan yanî weke we gotî penceşêra pêsîrê dike astekê kîja asteya ku digihê de ji bo ku pêsîr birîn bibe û çi bandora wê nake ya li ser tenduristiya jinê û ser jiyana wê? Ine me ji destpêk we got me got divê berî ku ev tişt çêbibe cem me li pileyên hatine perçekirin pileya zîro û yekem evna serê 100% jê rehet dibin. A duwem sêwem ew jî yanî temen temen hene 10 sal 15 sal hewqas lê çiqa zûtir ev em ê bêjin girêk girêk bû dema çêbû tê jêkirin tê teşrîh meredî jêr çêdikin ka bê kuja pileya a yekeme duweme sêweme ji bo karibin ka kuja karê rengê neştergeriyê kar bînin. Gelek cara wextê ku tiştek tune bê yan di pileya zîro de bê an yekemî girêkê jê dikin û xelas yanî pêsîrê dihêlin weke xwe. Lê ku dikevê dema mesela a sisiya û çara de tirsa belavbûnê ji ber ku diriya lîmfa re û raya re derbas dibê di bin cenga re girêk çêdibin û belav dibê di laşê însan de jê dibêjin el-munteşer ew uqed sanewiyê çêdibin cem wê wî çaxî mecbûr in pêsîrê jêkin û edalata jêkin û tecrifê bikin uqedê limfawî di bin ceng de û di bin yanî emeliyên xertandineke kamil e û çiqa zûtir însan vî karî rabê yanî zûtir herê cem doktor û xwe fehs bike û nas bike vî tiştê hanê bêhtir xwe dûrî karê neştergerî dike û xwe dûrî jêkirina pîsîrê dike. Baş e. Nav pirsê de jî min got bandora wê birînê çi ye li ser jiyana wê yanî tenduristiya wê dirûnî li ser Ekîd, ekîd wê bandoreke neyînî li ser derûniyê bê, îktîab li cem wê çêdibe, dûrbûnek ji hevjînê wê çêdibe, ji te re bêjim hinek hene dev jinê xwe diberdin, ev gev halet min dîtiye a dev jinê berdaye ji ber ku penceşêr pê re çêbûye û zarok jî jê birine û ew di hemû xemê xwe de maye û li benda ku ka wê kengî bimire bê heta yanî guhdaneke li tenduristiya wê xelkê wê weke însanekî yanî tiştekî wilo avêtî qurçikekê ne hewcedar e kesek pê hewcedar tune ye. Mixabin. Wî demê ku hala kulo heye û halatin hene jî halatin jî hene jî gelekî însanî ne mêr bi jina xwe re dibê heval, arîkar û li vê dirê ez dibêjime wa jinên ê ku çima sekinî li dijî ku hevjînê wa hebware herên ser textor divê ew jî wek bê arîkar bê di vî tiştê heye ji ber ku di malê de ew gelek cara hevjînê wa wa dikişênin têne ser textora ji ber ku li vir danûstandina di navbera wa ew rastiya di nav wana de û hiskirina di nav wa kûrtir çêdibe û arîkar dibe Ji aliyê tenduristiya wênay a derûnî de gelek min haletek dîtiye nêzîkî me bûn ew zilamê xwe derketin sporê. Ez dema çûm min baz dida ew jî ku wî bi hev re ne jina wî pêsîra wê jê kiribû li cem min nexweş bû min wêna nas yanî wêna muraqebe dikir û ez çi şîretê gomelê kirin ew zilamê xwe got wî ew jî derketine sporê dimeşin û arîkar in ez bar li bare sekinî min got bravo wellahî hûn gelekî tiştekî karekî baş dikin got a got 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 zilamê got doktora min bi zorê wê derxistiye min bi zorê wê derxistiye Helbet anha ew jin anha ew jin rehet bûye û tiştek li dora wê tune û jiyana wa normal e. Gelekî tiştekî bi arîkar bûn bi hev re. Ev halatê wilo ev in halatê êgo rehet dibin. Gelek halat yanî tune ye belkî 14 faslê tiştek ê halatê mirinê ne. Wekî dî hemû rehet dibin. Yani heta em ê bêjin tesîr hate jêkirin jê re heye yanî termîmê çêdikin kesê ku bixwaze taban û hinek hene şexsiya we qewîn ji xwe razî ne ne tenê li laş dinerin li hundirûnê xwe dinerin û kar dikin sergeşbûna hundir û çawa pak bikin û çawa têkiliya bibe tu nizanê ino ev kesên hanê heta nexweş in jî. Fa li vê dirê rola saziyên ê tenduristiyê heye, saziyên ê civaka sivîl girêdayî jinê û tehîla wê careke dî. Em hêvîdar in ku ev tişt li cem me jî peyda bibin bêhtir. Lê li Ewropa ez bêjim ti pirsgirêk tune ye, ev tişt her hene û pêş dikevin. Em jî hêvîdar in û mebesta me ji va mijara hem ji alîkî ve tenduristiyên biparêzin, hem em karibin zanyarên paspor ji weka te doktora kesên dî jî em bigihênin miletê xwe û her wiha. Ji alîkî dî ve em karibin em em problemên civakî em çareseriyê jê re bibînin, em banga xwe bigihînin çi kesên ku kes hevjîna wî em bêjin bi vê nexweşiya hake taban Xwedê neke yanî çawa pê re alîkar bê û çawa kar bê pê re xal bi xal gav bi gav di malê de û di cem textora û piştî mixabin heger pêsîra wê jê bû çawa karibin çareseriyê ji vê ji vê rewşê re bibînin. Rastî bandora vê tiştê heye û mixabin wek te gotî diktora kesin hene heger jinê wana kê nexweş ketin vê nexweşiyê jî yan nexweşî nedî mixabin dev jinê xwe diberdin, diçin jinê dî tênin. Di wî demê ku ev jina ha wekû mirov di vê rewşa xirab de, di vê rewşa wilo nexweş de çiqasî pêdiviya wê nake bi hevjînê wê heye, famîlya wê heye, bi zarokê wê heye, kesên derdora ji aliyê guhdana laş û ji aliyê guhdana dirûnî ya nefsî. Doktora sualek hate ser ekranê em dixwazin wê sualê jî em ê wê pirsê ji te bikin. Dibêje dibe dema jin bi hemle dibe çi kî wilo berpirsiyar e di ber cinsê vî zarokê de yanî heger kur bê yan keç bê û helbet gelek rewş weke halat çêbûne yê berdanê ji ber ku jin yan ji hevjîn çê bes keça tênê wilo dibêjin bes hema keça tênê wê çê jin kedî bênê ji bo kura jê re bênê. دكتورة شير يوم تحك بس فعلا جي يعني قالك قالك روشن ولو چێبوونە و مخابن gelek jê dê çend keç anîne û her her dem doza kura dikin ev jî ji tujiya ser jinê ye. Kenê min jî ji ber wilo ye. Min çîrokek wilo zanê di eyadê de gelek halat tên yanî ne hewceyê got wilo xeyala xwe bi kar bînî de çîroka biafirînî. Çîrok li ber destê me ne. Gelek halatê wilo tên ku jinê xwe diberdin an jî ser jinê xwe dizewicin ji bo ku kura bênin nizanin ku kî ye sebeb sedem ew in mêr in ji ber wilo kenê min tê yanî bîkûn ew sebeb in û diçin jî heman demê diçin jina tênin jineke dî tênin jin her tim ez ji war dibêjim ez bê jin xak e jin zemîn e û mêr tov e ji ber ku hêk hêk li cem jinê hemû Sîn sîn e ew XX bêjin jê re kromasomatê wê ne hêk mê ye sirf mê ye qet'an tiştekî nêrî tê de tune ye lê mêr nisbek heye nêr e nisbek heye mê ye û di nav tovê wî de di nav menewiyata de ê mê hene her wiha ê nêr hene. Îca dimînê li ser sutfê, ser mînê ser sutfê, dimînê ser liva vê tovî, dimînê ser leza wêna ka kî bileztir digihê hêkê. Ê lez bê û giha hêkê heger menewiya nêr bê wê bibê kur û heke mê bê wê bibê keç. Li vir îca îca ka win bêjin bê me ma kî berpirsyarê vî tiştî ye helbet mêr e berpirsyar. Lê tiştin hene jî tên nazariyatin hene dibêjin dibê jîngeh ew jî wesat li wesat ê dawê heger her tim tirş bê ev tovê ê nêr dimirê tê de. Loma jî em şîreta li wa dikin em bê mueqîmata û ê bîkarbonat sodyum kar bênin ji ber ku wî wesetê ê tirş. Dibê dikê normal an jî piçekî bi ser qelew qelewiyetê de Yani humuda û humuda wal qulewiya doktora belkî bêtir bînerên min hêja yani bigihin mesela. الحموضة والقلوية حمضي هي وسط قلوي هي. وسط قلوي هي. دائما ابناء مثلا دبي وسط الحامضي بهتر tovê ê mê tê de karin bilivin û bijîn lew tovê ê nêr tê de dimirin ew lewaz dibin bêliv dibin lewma jî tu dibînê bêhtir keç çê dibin. Dimînin nazariyat ev nazariyat hatine ekdandin yan jî Lê a herî rast herî rast her du rengê tova li cem wê heye ê nêr û mê li cem mêr in ê jinê tenê mê ye. Qet'en Ya rast ewa ku cidabûn ya rast ewa ku cidabûn navbera keça û kura de nebe yanî çû werê dilê xwe bi wa xweş kin û keç henûn in gelekî hişk Belê rast e. Erê em xweş dikin cihê kura jî heye û cihê keça jî heye her du ev pêwistîdarê Helbet bes em wê dibêjin jiyan her du ava dibe Lê em naxwazin dema ku meselen keç bin jiyana xwe xira bikin û rabin jinê xwe berdin an jî jina ser wa bînin rewşa xwe xira dikin, rewşa civakê xira dikin. Her wiha bê çiqa wê jinê birîn dikin. Doh jineke wilo hate cem min rewşa wê gelekî xirab bû ji ber ku mêrê wê ne, ji ber ku kurekî wê heye û sê keçê wê hene. Çima kurekî dî çênabê? Divê jineke dî bênê dixwaze ku li cem wî çêbin. Ez dibêjim ev na di civaka me de hino hino dûr diçe hewqas hino hino dûr diçe lê her heye û ew her heye her heye. Gelek gelek dê min dîtina doktora gelek dê min dîtina hingî civak wilo wê wê dixtê li wa dike yanî weke gotî pê li hestê wa dike hingî tavêjê rûyê wana çima diya keça ye ne diya kura ye. Çima kurê wê tune ne timî ew dê xwe kêm dibînê, ew jin xwe kêm dibînê. Lê banga me ew a ku têkilî ew eleqa di navbera jin û mêr meztir a ji mesela nû zarokê wa keç bin yan kur, heger keç bin yan kur bin, ez vê dibêjim. Rew ew jî lazim in, ew jî herî hevdu timam dikin. Doktora pirseke dî jî hatiye kirin ser Weke gotî guhertinên ku çêdibin ser laşê jinê di temenê birîna cila yanî mixabin navekî lê tênin dibêjin sinil yes ez dixwazim tu vê şaşîtiyê jî tu bidê xuyakirin û bandora laş jî û bandora dirûnî jî li ser laşê jinê. Wallah evna bi xwe ez ê bi kurtî bêjim ji ber ku gelekî babeteke Kurtî fereh e. ji ber demê me jî em ê Ev cêr dibêjin sinil-yes bi erebî em ê bêjin li cem bi kurdî cilbirînin ew çûna cilan demeke yanî li cem jina çêdibê ji dema mesen 44 45 salî heta 50 salî hinek hene heta 60 salî. Di vê demê de guhertinin hermonî çêdibin di laşê jinê de. Hermonatê ê jinê kêm dibin, hermonatin bi ser êdî dikevin, guhertinin weke şoreşekê di laşê wê de çêdibê. Ev şoreşa hanê di gelekî bandora wê neyînî li ser jinê heye. Em ê bêjin aliyê civakê de tu dibînê va bi navê kirine sinil ye's, dûra yanî çekî xwe wilo serrast kirin navê kirin sinil eyes. Lê ji aliyê civakî ve, ji aliyê fikr û ramanê jinê, ji aliyê ezmûna wê di jiyanê de berevajî vê ye, jin dibê bêhtir gihiştî, bêhtir zana, bêhtir ezmûna wê di jiyanê de çêdibê, dema wê çêdibê ji xwe ber ku zarok mezin dibin, li xwe guhdar bike, li xwe û hevjînê xwe vegerê weke dema ku destpêkê lê guhertinên harmonî ku çêdibin di laşê wê de bandoreke nebaş çêdike. Ji aliyê gelek tişta ve em ê bêjin gelek jin bi wana re mesela haleke xwînderbûneke zêde nezîf bi war çêdibê, telewîfat bi war çêdibin, guhertinên nebaş di hundirê mal zarokê de çêdibin, di hundirê mal hêkê de û di hêka bi xwe de çêdibin. Hêk têne birîn lê şûna wana gelek nexweşî çêdibin. Her wiha di aliyê em ê bêjin ji ber ku hormonatê ê jinê kêm dibin yanî gotinek heye dibêjin kêmtir celtata dikeve ji mêr ji ber ku ev hormonê ha wê diparêzê lê dema îca ku ev cil têne birîn avakirina Dohn di laş de bêhtir dibe û her wiha îca di hundirê kolesterol û tiştê wilo di xwînê de zêdetir dibin. Li vir jî îca dest va celtata zêde dibe û berî niha jî me axift ser vî rengê hanê me got fişar û dext cem wan e bêhtir çêdibe. Nexweşî kedî jî li cem wan e peyda dibe. Li cem jinê bêhtir e li cem mêr, kalsiyûmê wê kêm dibe, her wiha ev lawazbûna hestû û heme şaneyên hestû çêdibe, şikestinê berdem çêdibin û her wiha êşa movikên piştê, êşa movikên kabokan, ês Kurand û cev nexweşiyê wilo jî peyda dibin di vî di vî temenê ha de di vî temenê ku divê li xwe vala bibe îca ev rewşeke dî tê afirandin li cem vê jinê. Helbet divê di bin kontrolê de bê, haş xwe hebe ji bo ev mizen kalsiyûma wê kêm nebe, her haş xwe hebe ku ji bo dohnê wê zêde nebe, sporê bi kar bînê, zanibê rengê xwarina a tenduristî peyda bike ji xwe re. Her wiha kontrolkirina me got pêsîrê, hestûwa, bi rengekî sîstemekirî jiyana xwe wek bê tenzîm bike. Hormonat ne tenê bandora wan a neyînî heye li ser laşê însan, her wiha li ser derûniya wê ne. Li ser derûniya wê ne ji ber ku tiştek peyda dibe jêr dibêjin hebbat herarê weke tayê germ têne ser vê jinê. Tim û tim taya de ye. Ew jî ji ber ku ev hormona herê kêm dibe tu dibînê di nîvê civakê de xwîhdan pê ket hinek çin îca tefsîrat nedî çê dikin meseln dibê dibê tirsê an jî wel ne berkeftiye hewqas nikarê danûstandinê bike lê di wê dema ku mesela ew diaxivê yan jî karekî xwe dikê tu dibînî ew hebe hay herarî hat ew tayê germ hatine ser wê xwehdan pê ket laşê wê dilê wê zêde lê xist lewma jî di vir de divê her car bi kontrolê de bê çi xidda dereqî bê daîman fehs bike bê ka çi kêmbûn û zêdebûn tê de çêbûye. Kontrolek divê ev rewşa ha tiştekî normal e. Doktora ew hebatê herarî gotinê de ew germbûna laş teyî tayê sar û germ jê re dibêjin. Ji nişkê ve tayê germ tênê de xwehdan digirê û piştî wê re tayê cemdî tên ew nakê wilo çiqasî berdewam dike? Ê wallah dimînê ser jinê yani ev dimînê ser jinê hinek hena salekin hinek hena du sal û ez hinka nas dikim ketine temenê şêstî de û zêdeyî şêstî jî hê ew tiştê hanê li cem wan hene. Gelo pêdiviya dermana heye ku dermana anha anha bêhtir heye li karanîna dermanê ê ê eşq bî êş ê ê şînkayî û tiştê wilo bêhtir bi kar bînin rojana wê wê baş bibe ev tiştê hanê derman jî care wextê ku gelekî zor bê derman heye teban em navê dermanan ha nabêjin va tişta ev dê dê girêdayî doktorê xwe bê û ev peyda dibin li Ewropa gelekî tişte ev tiştê hanê bi kar tînin ez zanim li Ewropa ne anha hê berî 20 salî û 10 salî jî Ev hormonatê hanê bi rengê macûnê dihatine firotin li seydeliyata her sibeh jin radibû piçek merhem didanî ser destê xwe weke ku ew hormonatê wê êdî mewcûd bûn. Ê li cema ka heta niha hê heb tune ne. Heb tune ne û dîsa jî em dikarin em dikarin tiştekî jî bêjin. Ne her kes jî karê vana bi kar bênê ji ber ku tesîratê wê piştî 45 sala bandora wê li ser penceşêra pêsîrê heye. Heke şaneke penceşêrê hebe. Di laş de xurt dike, zûtir derdixe. Felewma jî divê di bin kontroleke gelekî hûrgulî be. Ta ji ber xwe divê kes tiştekî wilo bi kar newînî qetan. Tê wateyê yanî yê geya jî divê ji ber xwe de bi kar neyînin. Na na ê geya bê bê. Ê geya ti bandorê wayî nîgatîf nîne. Bandora wê neyînî tune ê geya Belê. Gelek tiştê pê re baştir jî hene yanî ne bes tenê ser hermonê ser laş û ser derûnî û her wiha ser rewşa wê a ku ava zêde derdikevê û tiştê wilo yanî tişt ne baştir jî pê re hene ez ez bêhtir vîna dipejirênim û pesend dikim dê no kar bînin çêtir e. Heta ku îca tehalîlê xwe çêkin û meyzên 40 cem wa zêde ye 40 cem wa kêm e wî çaxî li cem doktorê xwe di bin muraqeba dewrî de bin û wê jiyan gelekî xweş bê. A muhim sporê bikin xwarina bê toksîn şînkayê fêkî bikar bînin hem vîtamîn C anha em demê korona de ne jî yanî hemû nexweşî tiştekî giştî yani tê tê parastin mero ha ji tenduristiya xwe giştî hebê ha ji wezna xwe hebê ez dixwazim wilo çend şîret ne ji bo Min dixwest bes ez pirsekê bikim doktora berî şîreta got rêvdê min ji ber li vê derê pirseka gelekî giring hat Mamosta Rojîn Geto dibêje keçika min 15 salî ye û hîn heya niha cilê wê mehane nehatine ê heyvana û wezna wê zêde dibe. Gelo ev wezna zêde girêdayî ye bi derengiya hatina cilê wê nake û heger goçekê wê nake hatin wê piştî wê re wê wezna wê vegerê normal yan na? Wezn di vê demê de dema têgihiştina keçê piraniya keça wezn li wa zêde dibe. Lê divê em di vê demê de em zanibin ka xida way dereqî çawa kar dike. Darûrî ye gelekî darûrî ye dirêjbûna wê ka teme yanî dirêjbûna wê û a dê û bav yanî ka li wa hatiye kine dirêj e an jî kêmî hevalê xwe ye ne got ino wela çima ne wek wa ye vê vî tiştî mero cida bike ji hevdu ino ev keçik kinike hewqasî dirêj nabe tenê fereh dibe dohn li ser laşê wê na peyda dibe dîsa jî li vir de divê mero zanibê û dema ino pêsîr çêbûne an na hinek hene pêsîr jî çênabin û her wiha cilê wa jî nayên li vê dirê bîkûn hermonatê wa qet'an tune ne divê bin kontrola doktorê xidê de bê anha ev jî anha ez dibêjim divê herê cem doktorê xidê fehs bike xweşik ka mezênê kêmayî tê de heye an na carna hene ji amilê li wîrasî rola xwe dileyzê meselen dê di temenê 17 salî de an 16 salî carna hinek 18 salî dereng dikevin heta dikevine cila de mumkin e ev jî hebê bandora wê hebê lewma got ne wilo bê divê di bin kontrola doktorê xidê de bê û her wiha doktorê ê jina de. Belê. Û carna çê dibe keçik yanî amilekî wîrasî hebe yanî hinek malbata wê nake wilo hinekî Erê me got ji ber got diya wê mesen xasatan dê qelewî wara hebe yanî dê bê wela bav bê wela ji malbata her du malbata yanî bes gotiye ma girêdaya vê piranî dê piranî dê piranî dê Piranî dê ji ber ku ev keç e, keç e. Fêm kir nîvê wê ji dê hatiye û nêvî ji bav hatiye. Mumkin e yanî xramosomata de îce bav bi îtîbar ino ê nêre bêhtir tiştê keçkaniyê ê jinbûnê ji dê bîkûn biriye. Walla rast e. Keçê min hal me hatine û kurk li bavê xwe hatine yanî xuyaya xuyayê bandora vê tiştê heye yanî em bêhtir keç nêzîkî dê ye. Pirseke dî heye em dixwazin ew jî bi kurtî ji ber demê me hindik maye diktora û piştre em ê li hêviya şîretê te bin û şîretê te wê gelekî bandoreke pozîtîv li ser jina hebe. Niha Carna gelek dibêjin dibê berî çek tên germayî tê ser me û û newlo tenê jî hinekî naxwazin têkiliyê bi hevjînê xwe re bikin. Gelo çiqasî bandora vê nake heye û mixabin gelek hevjîn vê vê tiştê fêm nakin yan yan tê nagin yan nizanin. Dibêjin wala ji ez ne bi dilê jina xwe me. Çiqasî bandora vê nakê heye? Berî gocil werin ji ber ku hermon kar stêpa hermonê zêde dibe ê hermonê jinî. Çi dibe di hundirê mal zarokê de? Di hundirê mal zarokê de betana mal zarokê stûr dibe, ew rayê xwînê tije xwîn dibin, zigzag dibin, tije dibin, diwerimê, wezmê tê de çêdibe. Ev werma hanê fişarê li esabê li derdorê dikin, lewma êş çêdibe. Û nexasim dema ku ev jina hanê di biçûkaniya xwe de, dema ku cilê wê hatin di rewşeke ew têkildar bi diya xwe re, ew kesên dora xwe re bi tirs kete wê cila de, ne şîret kirîbû û ji dema biçûkanî de ew êş heye. Ev dibê weke em ê bê tibekî li cem wê ne. Tirsa wê her dimînê. Zaroka jî tênin ew adet heye dibê wela ku zarok anîn êş diçê, rast e ev êş diçê lê dîse dimînê dema ku ne perwerdekirî bê, bê guhdana dê bê an bav bê di malbatê tevayî de dema ku cilê wê ê destpêkê hatin. Fe ev rolek heye. A rola dî rast e biyolojiyen û fîzyolojiyen di hundirê laş de guhertin çêdibin. Ew hermonê ê îfraz dibê, dihêlê ku laşê wê bêşê, hinek hene yanî çiqas êş ev dem heye, dem heye stêpa êşê kesê kesin hene gelekî hestiyar in, zû pê dihesin û hinek hene sebûr in, sebra wa dirêj e, yew qasî nikarin yanî guh nadinê de karê xwe dikin û têşin jî. Perwerdekirî ne ser êşê. Perwerdekirî ne zanin zanin ji bo çi ev tişt çêbûye lewma tirs tune ye. Fe tu dibînê ev kesê hanê êş çêdibe li cem wan ser êş çêdibe, verîşandin çêdibe, dilê wan naçe xwarinê, heta danûstandina wan bi derve re nîne. Xelas hinek dikevin taya wa cila de, ah cil nêzîk bûne. Ê li vê dirê em ê çi bêjin em ê bêjin mêr welat cem me ne yanî divê ne dûr neçê ev jin felen dêşê bes em nego eno em berdewamiya vî tiştê hanê ne anha dem hatiye guhertin karê ew jin bixwênê karê bipirsê ji doktorê xwe karê bipirsê ji kes nezane ino ev tişt çima çêdibin divê ev tirs herê û dîsa jî dermanin heye derman heye mero berî dewra şehrê berî cila gowerin ew dermanê hanê wê êşê dihilênê îhtîqanê dihilênê wê wezmata dihilênê lewma dikevê cila de bi rengekî hesana û bi rengekî ku tehmûl bike û jiyana wê normal dimeşê. Yani dîsa ji jinan re heye, ji jinan re jî heye. Yani gelek cara tişt zêde dî hedê xwe dibin. Teyib anha wê jiyan hemû bisekine ji ber ku cilê te hatine çênabe vî tiştî bike. Yani ev dinya û alem dixulbe ez malbatekê zanim. Şev û biro girêdayî keçê xwe ne yekê dibin û yekê tênin. Ê çima ya yanî ji ber ku tê negihiştine ino ev tiştekî normal e ji wa we ye dema ku cil tên nexweşî ye ev. Nizanim ku tiştekî normal e. Doktor ez ê pirsekê bikim û bi kurtî bi xêra xwe vê pirsê bersiv bide. Gelek dê metirsiyê wan hene dibêjin ku dema keç demê çekê wa tên û dermanê êşê disekinin yanî hubûb musekin lil elem sîtamol bê wela benedol bê wela îboflan bê dema wa dermana bibin wê pêşerojê de nema karin zaroka bîn yanî eqm çê dike. Na tiştekî ne rast e. Qet'an tiştê wilo tune ne. Berevajî vê arîkariyê dikin, êşê dihilênin. Ma binê sîtamol musekinekî gelekî sivik e. Yanî got êş ay belkî ji ber got min gote rewşa wê derûnî ne baş e. Tirsek heye li cem wê ne. Dîklon çawa ye doktora? Teşenucê çêdike. Dîklon jî yanî dîklon divê bes tiştek heye. Dema ku ji bo ku meda wan e, meda wan ne kul bê û qerhat ne bware bê û dûre divê piştî xwarinê bixwin. Ne berî xwarinê û mede vala. Îca divê li vir de ev kesê ê ku di cila de dilxelandin li cem wa heye, nikarin xwarinê bixwin, çin hebê dîklon û. Profîn vedixwin û niza çi tesîra wa îca li ser meda wa dike tên bedêla ku rehet bibin êşeke dî jî peyda dibe li cem wan. Lewma ez dibêjim ev profîn û tiştê wilo û dîsa tiştekî dî jî li cem profîn heye mumkin e xwîntewrandin çêbê, alerjî çêbê, hesasiyê. Ev na divê haj vî vî tiştî hebin ew kesê ku hesasiye li cem wa çêbê divê çênabe ebeden vî dermanî vexwin qet'an ji ber ku dû re mumkin e têkevine halatê krîzê de û sedma a tehessusî wî çaxî bandora wê li jiyanê bi tevahî dike. Ti tirs tune ye bes got divê bi zanabûn va tişta bi kar bînin û divê doktor ji wan re nivîsandibê bi carna jî ew êşa hay zêde. Doktora sualek dî jî ez wilo biçekî dixtê te dikim ji ber gotim hindik maye. Hubûb yanî hebê ku tenzîm dewra têk tên kirin Tê gelek cara vanakî ev jî wê tesîra wê hebê bandora wê heye ku pêşerojê de heml çênebê? Hbûb tenzîm dewra helbet yani ev dimînê ser ka sebeba wê çi ye yani çima ev tişt li cem wê çêbûye tera meselin kîsê mabîdiyê pê re ye tera li cem wana Hormonatê wê ne dûzan kirîne, rewşeke cî nexweşîne dî heye û bandora wê a thanewî li ser wêna heye. Ji vî alî beynema tê bêje wela çima bilaks car gelek cara em dermanê tenzîmê didine wan ji bo hemil çêbibe. Ne got ti cara ev tişta wê bandorê dike ji bo çêbe qet'an ne rast. Em rastî demê me ber û dawî çi ez hêvîdar im te şîret te hazir kiribûn û te dixwest bike min hinekî gotinê te ji ber ku min dixwest em rastî ez pirsê tamaşevana ez bêhtir li min ser tekez bikin û em bersiv bidin. Dawiya wê de gotinek te hebe doktora. Divê pirsê kesî nemînin. Ez bêjim çi pirsên heyî min cem xwe nivîsandin û min ez gelekî weke gotî ez guhdar bûm goz wa pirsa ji te bikim. Tamam. Îja ta lema tu pirs nemana em ê dest çawa em ê sîngê ew pêsîrê biparêzin ji nexweşiyan tevayî. Ev kurtî diktora. Kurtî, divê me got, destpêkê de me got divê wezn zêde nebe û em xwarinê ê go bê duhn û bê rûnê zêde. Divê em dûrî meşrûbatê kuhûl, meşrûbê bi şekil am û her wiha cixara û anha dem bûye moda ergîlê. Divê keç, jin dûrî vê kevin. Em ke anha ji ber ku em rewşa jinê di rewşa wê de diaxivin. Divê ev sitiyanê neteng bin, ji pembû bin, tê de nerazê. Divê jin şîr bide zarokê xwe ji pêsîra xwe dûrî şîrê dî kevin. Şîrdan dermanê pêsîrê ye ji hemû nexweşiyan. Dema şîrdanê de divê haj pakbûna pêsîrê hebê, bişoyê, paqij bike, guhda teqîm bike serê wan, gelek cara dişeqitin serê wan e, divê va jî dayîmen derman bike, teqîmê bike. Divê şîr di pêsîrê de nemînê, gelek cara şîr dikeve pêsîrê û zarok razayî dimînê dema nûzayînê de. Wî çaxî divê sînga xwe vala kê bidoşê şîrê zêde. Çênabê tê de bimîne ji ber ku dîsa evna li vir li vê dirê îltîhabat û tiştê wilo çêdibin. De ez dîsa ez ê tiştkî bêjim ev pirsê em nêzîk nebûne di dema cila de di heyvê de daîmen pêsîr dêşê. Gelek cara hinek hatine ji ber êşa pêsîrê berî cila. Divê netirsin ev tişt guhertinê hormonî ne di laş de û bandora xwe li pêsîrê heye. Kengî cil tên ev êş diçê. Dema ku cil hatin û êş ma wî çaxî divê herê cem doktor û kontrola xwe bike. Doktora Ez bêjim bi her tiştê me bi dawî bûn. Navaz doktora va pirseke dî hat wela me wê pirsê bêjin. Zozan Bedirxan dibêje dibê jinên hene her 15 roja dikevin dewrê de. Yanî çekê wan heyvane tên û yanî sedemê wê çi ne û dermanê wê jî çi ye? Ev jî ev sedemê wê sedemê ne hormonî ne. Ev anha te behsa tenzîmê dewra kir. Çawa me dozanê bikin dewre. Dewre li cem jinê an 28 roj in an sih roj in û hinek kêm hene 40 roj in û gelek nisbek jî çûk heye 21 roj in. Ez navê wa dikime mirîşk 21 roj ha ser hêk dimînin. Ew kesê hine ew kêm in ew ê ha 21 bes ev ji destpêkê de wilo ne. Ne ino beksen her heyv dihat an jî her 28 roja dihat û ji nifşkê de bû 20 ro ew 21 ro. Li vê dirê divê herin cem doktor, cem ser îko binerin ka kîsê kîsê ê mebayid hene an tune ne û tehalîlê xwe hermonî çêkin ka çawa ev girêdayî dewra şehrî ye. Ew dem demê dewrê li cem me 14 roj hêk tê dûra piştî wêna dimrê dewsa wêna luteîn çêdibe, guhertinên harmonî çêdibin. Ev Periyod, ev dema hanê lawazbûn dikeviyê de lewma tenzîm çênabe, divê em wê herin kontrol bikin li cem doktor û tehlîla xwe ê harmonî ê xidê wana çêbikin. Belê. Saet xweş doktora û em gihan dawiya xeleka xwe û ez gelekî spasiya te dikim ser van zanyariyên û ser van firma înformasyonên hêja ê ku te dan û ez spasiya temaşevanên hêja dikim yê ku em şopandin yê ku pirsê xwe xelek zengîn kirin û heya xelekek dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û berî ez bi dawî bikim xelekê jî ez dixwazim spasiya hevalê min bikim yê kontrolê mamosta Ebdulbaqî Huseynî û hevala min mamosta Fedwe Hisên û dîsa spas doktora Şehnaz hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas ji we teva re, her wiha ji xwişka Fedwa re û ji mamosta Ebdulbaqî re û ê li pişt ekranê hinek dî jî hene, silavê min ji hemûçka re heye û serkeftinê ji Payv TV re divim û ji hemû temaşevana re tenduristiyeke baş û hêvîdar im ku we demekî tendurist û bi sûdmend derbas kiribê. Şeva we bimînê xweş. Helbet me gelekî em me sûde ji te girtin û dîsa em dibêjin temaşevanên hêja hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.